Pitir ji 700 cihê şînweriyê. Belê ji ber hindê ku me du cih hind cihê şînweriyê tên û nehatîne ragihandin, me ev karê tomar dubare tomarkirina cihên şînwerî bi girêbest dabû çend zankoyên biyanî ji wana zankoa ev zankoa Avruke ev çalakî encam da her wisa zankoa Tübingen her wisa peymangeha berî dîrokê ya Polonî ku mesheka sertanserî li parêzgeha Duhokê bikin û nûke ev proje hemî dê bi dîmahiyên paşê em dê şên dataya dirist ya cihên şînwarî teyne diyar kirin. Qeyrana darayî kar tê kirin sexbêriya şînwara kirî. Hîn dizanin şînwar wekî zarokan e, pêdivî sexbêriyeka berdewam in û nûke gelek cihê şînwarî divî sexbêriyê ne û ji ber qeyrana darayî em nayne ya pêdivî bo bikeyn. Parçên şînwarî ew ên heta ke rêveberiya me şiyayî peyda biket ji encamê vekolînê di arkeolojî pitir ji 3000 parçên şînwarî nûke li ku gehên muzexana Duhokê parastîne. 1000 parçe ji wana ti nimayîşkirine li muzexana Duhokê ya nîştîmanî.